Guhdarên delal, ev programa ku nav dibe Padşatiya Xwedê, Xwedê bona we û malbetên we hazir kiriye. Bi vê xizmetkariyê hûn ê padşayê Padşatiya Xwedê nas bikin, hê kûr bineliyên wê, qerar, rabûn, rûniştin û kerem û daxwaza Xwedê bizanibin. Xwedê alî we bike ku hûn vê padşatiyê hildin ku jîna we ya heta hatê hebe. Kerem kin werine padşatiya Xwedê. Guhdarên hêja Xwedê dua dirûzgê xwe li we bike em rehm kerema Xwedê dixwazin li ser we û malbeta we. Belê em şane ku dîsa mecala me heye em bi hev re li ser peyvên jîna heta hatê binêrin. Demek Programa derbasbûyî de me li ser vê yekê nêhirî ku Xwedê kê ye. Belê, Xwedê bi xwe destûr daye ku em wî nas bikin. Û eva daxwaza Xwedê ye ku ew bê naskirinê. Çimkî gava Xwedê nayê naskirinê meriv şaş dikin, diçin tiştên ne hêja dihebînin. Lê gerekê em Xwedê xwe nas bikin Ku tenê wî bihebînin. Nava naskirina Xwedê de me nihêrî ku çend berî ku ya pêşin me got ew kî ye me wisa jî nihêriye Xwedê yekî çawa ye. Nava vê yekê de ku ew çawa ye heta hatê dîsa ew e nayê guhastinê me ev yek nihêrî ku Xwedê me pîroz e, Xwedê me hezkirin e. Xwedê me herî zor e, her deran e, herî zana ye, herî serwext e û heta hatê nayê guhastinê. Ew her heyê heye, heta hatê heye. Demek me bona vê yekê ji nêr ku Xwedê me kî ye? Xwedê me ew e ku efrandarê erd û ezmên e lê ev Bona karê wî dibêje ne ku heyîna wî. Gava em dibêjin Xwedê me kî ye, em dixwazin li ser heyîna wî bisekinin ne ku ser karê wî. Yana heger em ser karê wî bisekinin gelek tişt heye em dikarin bêjin hezaran karên Xwedê hene em dikarin bêjin. Demek me got Xwedê me yek e, Xwedê me kes e, Xwedê me ruh e. Hemî îsbat bû ku bi nivîsarên kitêba pîroz ku Xwedê kes e. Kes e yanî ew difikire, qerara derdixe, şêwra derdixe, fermanên wî hene, padşatiya wî heye. Ew kesekî zêndî ye. Wisa jî Xwedê ruh e. Lê herî zehmet, para herî zehmet ev e ku gelek nikarin vê yekê hildin ku Xwedê yeke bi sê paran em bêjin bi vî cureyî em bêjin. Gava em dibêjin Xwedê yek e, ev hesab dibe alîkî parek ev e ku pêştirî Xwedê Xwedêkî din nîne. Ev yek. Kitêba Pîroz vê yekê dide kifşê ku Xwedêkî din çênebûye ne jî hebûye. Tenê ew Xwedê ye ku ji herheyê heta hatê heye. Ya dudan çawa em dibêjin Xwedê yek e, yek bi tene, bê himber e. Xwedê bi xwe carna dibêje belê milet Xwedê xwe re çêkirine, gelek milet hene. Navê Xwedê xwe jî navên başqe başqe dane. Lê Xwedê bi xwe dibê hela bînin himberî min bikin. Birin kîjan Xwedê ye mîna min? Rast ew ne Xwedê ne. Lê çawa ew cimat navê wan daniye Xwedê, ji bo wê yekê Xwedê dibê kîjan Xwedê ye mîna min? Ku îsbat ke ew ne Xwedê ne. Heger Xwedê jî hesab dikin, milet wan hesab dikin, Xwedêyê rast herî jor e. Ya sisiyan ku min got para herî zehmet e, ev e ku Xwedê yek e, yekbûyî ye. Awa gotî nava Xwedê de sê kes hene ku hev re yek in. Xwedê çaxa çaxê dibêje Xwedê yek e û tekstê de dide kifşê ku yekbûyî ye. Mesele. Mesele çaxa çaxê erd ezman de afirand tê gotinê dibê Xwedê pêş de ezman û erd û her çi ku nav wan de heye afirand û paşê dibê rehê Xwedê li ser avan digeriya. Em dinêrin yekî din jî pêş de tê. Xwedê û rehê wî. Kesên başqe başqe ne. Lê wisa ji Xwedê xeber da got werin em em bi hejmara piranî got bi nîgara xwe jimara yekanî em meriv bixuliqînin. Paşê divê Xwedê xuliqand meriv bi nîgara xwe bi mîna xwe. Lê hingê digot werin em bixuliqînin negot ez bixuliqînim. Û gelek parçên aha hene konstruksiya ça dibe isa nava gramatîka kitêba pîroz da. Isa jî em dixwînin serê yanzda da ya kitêba destpêbûnê gava cimatê gune kir xwe re Babîl çê dikir hîna Nemrûd da rabûne ber Xwedê qirara Xwedê Xwedê yek heftan da got werin em peya bin em peya bin ne got ez peya bim yan herme jêrê xarê lê got em herne xarê û zimanê wan tevî hev kin em tevî hev kin ne got ez lê rêza neha da dibê îdî yek jimar dibêje çawa ew xwedan hema him piraniye him yekanî pêş de hat hejmara yekanî got xwedan zimanê wan tevî hev kir û ew bela kir ne ku gelek xwedanan lê yekî Kir, ne ku kirin. Belak ne xulese ev asa em dinin ev konstruksiya heye. Yan jî çaxê İsa Mesîh temiyê temiya herî mezin dide şagirtên xwe dibê herin bi navê nav navek navê bav kur û ruhê pîroz binixêmin miletan. Kê ku qebûl bike yanî kê hilde vê mizgînê û bê ser baweriyê gelkî bêne nixamtinê. Demek li vir dîsa sêyektiya Xwedê tê kifşê. Da em ê li ser wan dîsa binêrin Romiya da em ê niha binêrin li ser Xwedêtiya Îsa Mesîh. Xwedêtiya Îsa Mesîh Ku ew aliyê aliyê naskirina xwe de çawa Xwedê tê hesabê. Ji nav dilê Xwedê derket, ji ruhê Xwedê qetiya, hate dinyayê, qalibê yanî laşê merivayî xwe kir. Nava wî de du binyatê wî hebûn. Çika em dibêjin Îsa Mesîh hate dinê, hate dinê ji ezmên peya bû, naskirina wî bi vî cure ye. Du binyatên wî heye. Aliyê laşê xwe de, qalbê xwe de ew lawê meriv e. Çawa wî bi xwe jî got, me ev nasiya xwe daye wî mîna me westiyaye û her bisa. Him jî Aliyê ruhê xwe da lawê Xwedê ye. Mesele em ne mîna wî ne. Ruhê me ruhê merivan e. Lê ruhê Îsa ruhê Xwedê bû. Bi qalbê meriva hatî. Çawa kitêba pîroz dibê sirra Xwedê hebandinê gelek mezin e. Xwedê bi qalib bi laş hate dinyayê. Demek em ê niha binêrin ya pê ji kitêba pîroz Romiya serê yekê rêza sisiya û çaran ku vê yekê îzbat dike divê eva mizgîniya li ser kurê Xwedê Xwedanê me Îsa Mesîh ye yê ku bi bedenî ji malbeta Dawid bû. Lê bi ruhê pîroziyê, bi zêndîbûna xwe ya ji nava miriyan, zorayê de çawa kurê Xwedê kifş bû. Hev re dibêje. Resûlê Xwedê, Xwedê Xwedê wî ve aşkere kiribû, ew ev aşkeretî got ku aliyê bedena xwe da ji malbeta Dawid bû, yanî lawê meriva bû. Lê aliyê ruhê xwe da hê zêde ku Kifşbûneke wisa li ser Îsa bû ku ev kerema Xwedê bû. Aliyê zêndîbûna xwe ya nava miriyan divê bi zorayê çawa kurê Xwedê kifş bû. Dîsa em ê bixwînin we re ji kitêba Lûqa mesele serê yekê ku dîsa Xwedêtiya Îsa dide kifşê. Serê yekê rêza sî heta 33yan. Çi tê gotinê? Milyaket gava hat mizgîniya Îsa Mesîh da Meryemê, Meryemê got ew ê çawa be, çimkî tiştê sa ne dîtibû ne jî bibû. Milyaket got ew ê dibê Meryem netirse çimkî ji Xwedê de bona te kerem bû. Niha tu Divê du hala derê yanî hemle derê kurekî bînî û navê wî Îsa daynî. Ew ê yekî mezin be û kurê yê jorin wê bê gotinê û Xudan Xwedê wê textê bavê wî Dawid bide wî û ew ê heta hatê padşatiyê li ser mala Aqûb bike û xilaziya padşatiya wî wê tune be. Demek em dinêrin divê him lawê Dawid e, him jî divê kurê yê jorin, lawê yê jorin wê bê gotinê. Eva kerema Xwedê bû, got Meryem, Xwedê bona te kerem kir ku tu ji te bi bedenî ji Meryemê beden dinê ket, ne ku ruhê Îsa Mesîh. Ruhê Îsa Mesîh ji Xwedê de hat, ji ezmên hat, lê Beden ji Meryemê bû. Hinek şaş dikin dibêjin mesele Meryema ku Xwedê jê bû ev ne rast e. Bi rastî ji Meryemê beden bû li nava kîjanê de Xwedê ruhê xwe danîbû. Aliyê Xwedêtiyê ji Meryemê nebû. Aliyê binyata Mervayê qalbê Mervayê ji Meryemê bû. Demek em dinêrin îzbat gelek ciyan îzbat dike ku Îsa Mesîh hem lawê Meryem bû hem lawê Xwedê bû. Yuhanna yek yekê de jî çi dibêje? Yek yekê de dibêje belê dibêje xeber yanî gotin xeber pêş da tevî Xwedê bû û ew xeber bi xa Xwedê bû. Ew destpêkê de dibê Xwedê re bû. Her tişt bi wî rêza siyan de dibê her tişt bi wî çêbû û bê wî tu tişt çênebû. Çi ku bû. Jîn ev û jîna ew jînê de ronayî dide. Demek bona Îsa Mesîh dibêje Mizgîniya Yuhanna da ku Ev xeber yanî gotin, gotin çima navê Îsa tê hesabê gotin me çend programên zû va gotî da ev yek dîsa îzbat kiriye. Heger dilê yekî da tiştek heye ew çi dike? Aşkere dike bi gotina xwe, bi zarê xwe. Lê çimkî Xwedê jî bi Îsa Mesîh merêmê xwe, nêtê xwe, rehma xwe da kifşê, ji bo wê yekê navekî Îsa ev e, gotina Xwedê, xebera Xwedê yan peyva Xwedê. Ji bo wê yekê divê ew peyv cem Xwedê bû, hê pêş de li cem Xwedê bû û ew peyv bi xwe Xwedê bû. Heger bi wî tişt çêbûye, ewî her tişt çêkirdibe, ev tenê nav nîşanê Xwedêtiyê ye ku yek yekî her tişt tiştê erd û ezmên çêkir. Yanî rehê Xwedê, bav Xwedê, kur Xwedê hev re her tişt çêkirin. Eva nîşana Xwedêtiyê ye. Lê rêza çardan de jî dibêje ev peyv Bû beden û nava me de ciyêr bû. Me rûmeta wî dît, rûmeta çawa kurê bavê wî tayê tenê, bi kerem û rastiyê ve tijî. Rûme ji Xwedê bû, lawê Xwedê bû, kurê Xwedê bû, me kerema wî dît dibêje. Kirina wî dît. Demek em wisa jî dinêrin ku meta 28 19 da 18 19 da Îsa hukmekî hat dide ku yê Xwedê ye. Ew em bijin hukmê Xwedê ye lê ew li cem Îsa tê kifşê. Û bi rastî ez we re bêjim ku Îsa Mesîh mir û zêndî bû, hûn zanin. Heger ewî tiştekî şaşî kiribiya, şaş xeber dabiya, bav Xwedê ça dibê ew zêndî nedikir ji nava miriyan. Gava Xwedê ew zêndî kir, eva îzbatike wê yekê ku ew Xwedê xaş hat. Çi ewî gotibû hemû tişt rast bû. Ewî bona xwe gotibû him lawê Xwedê him lawê meriv. Lawê meriv meriv e, lawê Xwedê ji Xwedê ye. Demek meta da Xweda dibêje her hukmê hemû hemû hukmê erd û ezmin Xwedê dawî min re hate dayînê. Û wek Xwedê xeber dide vir, herin hemû miletan re danasîn kin, mizgînê bidin û yê qebûl ke wan binixêmin. Wisa jî kitêba Yuhanna 5 Bîstisiyan de dibêje ku dîsa bona Xwedêtiya Îsa Mesîh xeber dide, divê hemû Îsa divê Xwedê ev kiriye bona wî ku hemû hurmetê hurmeta bavê bigirin û ew hurmeta ku didine bavê usa jî bidine kur. Hurmeta ku didine bavê ew hebandineke. Û Xwedê destûr daye ku wî bihebînin. Îbraniya yek sisyan da jî dibê gava milyaket jî tevî hev bibûn hingê. Ev ji bo wê yekê min got pirseke giran. Gava Îsa hate dinyayê milyaketa nizan bihebîn yan na dibê wan ra hukum hate dayînê ji Xwedê de got Hemû milyaketên Xwedê wî bihebînin. Hebandin tenê para Xwedê bû, lê çawa bav Xwedê hukm derxist ku Îsa Mesîh bihebînin. Demek em ê pêş de herin, em ê li ser çend kirinên Îsa Mesîh Xwedêtî jî binêrin. Em dinêrin ku Marqos du 5 12 da Lûqa 7 48 49 da nivîsar e ku Îsa hate hebandinê wek Xwedê. Hela Îsraêlî, merivên Îsraêlî ecêbmayî mabûn. Gotin ew çawa xwe Xwedê hesab dike, ev kî ye ku wek Xwedê dertê. Lê Îsa îsbat kir ku Îsa demek karekî xwe Îsayê Xwedêtî ev bû ku ew hate hebandinê bibaxşînin ew Meta 28 hevdan da nivîsa Yuhana 20 28 da da û İbranî yek şeş da nivîsare ku ew hate hebandinê. Lê Marqos du du pênc donzdeh Lûqa Heft 48 49 de aha nivîsare ku wî gune afû kir. Gune afûkirin jî tenê ji destê Xwedê ye. Gava Îsa gune afû kir ev hesab dibe ku ew ewî karê Xwedê tî kir. Paşê dîsa dibe ew ewî dilê dil nav çadı fikrên merva nihêrî. Dîsa Marqos duda heft heşta da Lûqa serê hefta 36 pêncî da tenê evî karî Xwedê dikare bike. Heger Îsa kir bi vê yekê îsbat kir ku dibe ku ew Xwedê ye. Karekî din jî em ê bêjin karê wî ye Xwedêtî ev bû ew ji mirinê rabû û mirin zeft kir. Xwedê ew ji mirinê rakir û mirin zeft kir. Yuhana deh hevdeh hejdan da nivîsane yanzdeh bîst pênca da Îsa got ez im zêndîbûn. Karê şandiya yek sisyan da ku ew e ew kes ku mirin ber wî tadibe. Demek gudarên delal me li ser Xwedêtiya Îsa Mesîh vî alî da nihêrî ku li cem wî me çar. Min nêzîkî pênc karên wî da kifşê ku ev Xwedê ye. Îzbat dibe bi kitêba pîroz ev Xwedê ye. Lê gelek cih heye em ê nava têmayê de we re bêjin. Careke din em ê li ser Xwedêtiya Îsa Mesîh aliyê din de binêrin. Lê ne ku li ser karê wî, li ser kirinê wî yê başqe. Em bêjin mesele em ê binêrin xeset û karebûnên Îsaya Xwedêtî. Me ev programa xwe ser hev de anî, bila dua dirozge û rehma Xwedê li ser we, ser malbetên we be. Bi rehma Xwedêyî mezin em ê careke din dîsa li ser ekranên we bin. Guhdarên hêja, heger pirsekî we hebe, hûn dikarin bi wê adresa ku li ser ekranên we ne me re binivîsin û em ê gelek şa bin ku dikarin we re xizmetê bikin. Çavê bersiva pirsê we bidin. Xwedê we hez dike.